Dem baş, bi zimanî kurdî bixwîne û binivîsîne. Çawa tîpê nê tê bilêvkirin? Nê, na, nan, nan, nê, nê, nêr, nêrî, nêrî, nê, nû, nuh, nuhî, nuhîv, nuhîv, nê, na, nam, name, name, nê, ne, neş, neşt, neşte, neşter, neşter, nê, na, nar, narc, narcî, narcîl, narcîl, nê, ni, nik, nikû, nikul, nikul, nê, nî, nîz, nîze, nîze, nê, ne, ney, neyn, neyni, neynik, neynik, nê, ni, niv, nivî, nivîş, nivîşk, nivîşk, nê, nî, nîs, nîsk, nîsk, nê, na, nar, nare, narin, narinc, narinc. Heger kêfî we ji fîlm re hat, bişînin ji hevalên xwe re, min bişopînin li ser YouTube, Facebook. Spas.